Erê madem nehat. Careka dî zivirî neve bû dînê Xwedê Teala û rêbaza Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Elem ye'ni lillezîne amenû en texşe'a qulûbuhum li zîkrîllah. Erê madem nehat. Ey genc erê madem nehat. Êdî desta ji gunehê û heramî û xirabiyê berdey û bi zivriyê ve bû zikrê Xwedê Teala. Bi zivriyê ve bû nivêjê bi cemaet, xwedî rêxistina ji heramî, xwe parastina ji nezara heram. Madem nehat. Madem nehat êdî tu evan xweşiyê dikê mê dinyayê pişt guh ve pavêjî û bîra xwe li axîreta xwe ve bînî û emelekî bo axîreta xwe bikey. Dua ji Xwedê Teala dikeyn ku di hîdayeta me bidetin bo rêka rast û berdewam mirin li bîra me bîtin da ku ji wan kesan nebîn.